جوتیارên parêzgeha Dihokê xwedinavbera qeyraneka nû biryarê nedad perweraneyên hikûmeta Iraqê da dibînin. Ev sale jî bi sedan tenên genimî li ser erdî û li ber dergehên saylowan man nehatine wergirtin. Mam Nasir numuna ek ji cûtiyarên qurbaniyên ev sale ye ku xudanê 150 tenên genimî bû lê tinê şiya 6 tenan radestî sayloyê biket û birê genimê mayî li ser erdî ma. نافیلانی و ذره بیلانی چل بیست مثلا کی و قدیش یه حمل ویریا و آمدن هر روز تشتگید بیشنا ما بیده با رصید گزیده تشتگی وصل یارنی Ji ber biryara neçaverekiriya hikûmeta Iraqê, piraniya genim û ranca salekî cûtiyarên parêzgeha Dihokê li erdî mayev nehatiye wergirtin, ku ev ê çendê jî dilê cûtiyaran êşandiye û gelek dilgîran girîne. Vegavê nêzîkî 300 tane genimî 350 tane genimî yemay çi çare nînin li verê valakiriya û hêviya me hikûmetê ew e ku çarekê bînin bo vî genimî ku hosa nemînin. Genimê parsal baran nebûn. Ev sala tehwîza par jî kir belê lêborî ve nehate wergirtin ku cûtiyar gelek zerermer bûn rastî. حاليا نوكا 105 طن من هي وقلمش مهارتي وقدرش سبو سالوي داخلي خط وسط انا ومهات ومخارجي خط نهات يا شو نهات يا متوسط انه حاليا يسلم كلي وافقل من نوكا هي يقول رب العالمين كرم واكري خير واداي تعباد صالح هذا كم صار ما صار شوي جفاف ابو اف صالة جفاف نبو كباران ناد الحمد لله خذ خير وبركات دابو خدي مش نظام مال برمان دابو ماشي الفيري هلاي وجاي بياخذ هذا شيء حكومة سلام ناقت صايلو شهر تشتكي بيج الصبي اخر رجا صايلو ديتا قرتنو قرمي ماشي البرامج Li gorey gotina rêveberê sayloya Feydiyê, rêjeya wergirtinê li sayloyê temam bûye, ku heta nûke li sayloyên parêzgeha Dihokê 113,000 ten ji wan tenên hatîne destnîşankirin hatîne wergirtin. Azad sadê germê cûtiyara dê te wergirtin. Ew 116,000 tanîmê da beşkirîn ser 4 sayloa. Heta ev ro em jî bêjin 12 ta ku 16 em jî bêjin sayloa Feydî û ger sayloa Roviye em jî bêjin ew rêjeyê timam kirî wergirtina genî tinê sayloa Şêxan û sayloa Zexumayî. Li parêzgeha Dihokê di ev sala da zêdetirî 600,000 tenên genimî hatîne berhemînan, lê tinê 116,000 ji wan tenan hatîne wergirtin, ku cûtiyarên parêzgeha Dihokê genimê xwe bi rêka her 4 sayloyên Roviya, Şêxan, Feydiyê û Zaxû radestkirin. Ew tenên diyên genimî li ser erdî man. Biryara hikûmeta Iraqê beraber wergirtina genimê cûtiyarên Herêma Kurdistanê, sedan tenên genimên cûtiyarên parêzgeha Dihokê bi vî şêweyî li erdî mayew nehatiye rakirin. Ev ê çendê jî cûtiyal dergîran kirîne û daxwazê dikin ku çarek bi wan bihête dîtin û ev genimê li erdî mayî bihête ragirin. Sîdat Hebîb, Nûçe TV, Dihok.